Şaxê Hesekê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye di çalakiyekê de wêjevanê Kurd Mehmûd Sebrî xelat kir. Di roja sêşemê bi amadebûna hejmareke mezin ji siyasetmedar, nivîskar û wêjevanên Kurd, Şaxê Hesekê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye wêjevanê Kurd Mehmûd Sebrî di temenê 84 salî de li bajarê Hesekê xelat kir. Wêjevan Mehmûd Sebrî xwedan bawernameya deblom di warê mafnasiyê û deblom di warê aboriya civakî de ye û yek ji wêjevanên mezin yên Rojavayê Kurdistanê ye, xwedanê berhemeke pir bi nirx e. Herwiha di çalakiyê de hejmarek helbest û stranên kurdî jî hatin pêşkêşkirin. Ger bidin min 100,000 al yek ji wan qet nagirim. Canê min bo wê fida ye û her tenê wê hilgirim. Ez kêfxweş im bi bi vê civata bilind û rêz bilind. Ez kêfxweş im bi toreya tore û edeba kurdî. Ez kêfxweş im bi heval û hogirê me yî kevn û nû. Ez kêfxweş im bi Kurd û Kurdistanê bi her kesê ku xebat kiriye ji bo doza me yê bilind. Eva ya wacibê me me ye ku em xizmeta miletê xwe bikin, minet tê têrê nîne û xwezî Em me emrê dirêj derbas kira di xizmet û toreya kurdî de. Zor spas ji bo rêzikna babê min û gelekî kêfxweş im, gelek şagirtê babê di vê de dibînim. Ji dûrî nayam.